Divê ferman nebe nebe 75an. Dibe ku em vê rastiyê zanibin. Gelê Şengalê Êzdîxanê dibêt ku vê mijarê vê rastiyê pê bawer bibe ku ferman nebe fermana 75an. Çawa fermanê nebe fermana 75an? Wek ku em bêjin bibin destek yekîtiyek çê bibe zanibin zanibin ku dijminê me dixwaze bi her rengekî me belav bike. Bi her rengekî me înkar bike, me xilas bike yanî çanda kevnar yê bi hezar salan û di nav hemû çand çandê welatê me bi taybet Şengal, Êzdîxan, gelê me Êzîdî dixwaze bi taybet xilas bike, bi taybet belav bike yanî tiştekî bi navê Êzdatî, bi navê Şengalê, bi navê Viderê tiştekî nemîne. Ê demê mirov vê rastî tenê dibîne, mirov vê gotinê tenê dibêje mirov hinekî dihejê yanê. Bi çi rengî ez ê qebûl bikim ku ez wek gelekî ku ez xilas bibim, li ser rûyê erdê nemînim. Ev tişt çênabe. Yani dibe ku gelê Şengalê vê tiştî baş bizanibe. Ji ber wê jî dibe ku ji her demê zêdetir nav xwe de yekîtiyek hebe, îtîfaqek hebe, rêxistinekî pir xurt hebe, berxwedanî hebe ku em li xwedî li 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 axê xwe li viderê derkevin. Berê eger me 4 saeta kar dikir, dibêt ku em niha 10 saeta zêdetir kar bikin, dibê em şev û rojê xwe bikin yek da ku em bigihînin rojê ku em dixwazin. Ber wê jî çi miletek nikarê bigihîne azadiyê xwe û ew jî di malê xwe de rûniştiye û em bêjin serê xwe danayî ser balîfê yanê. Çê nabe, dibe ku hemî gel bi hev re rabin şev û rojê xwe bikin yek kar bikin, xebat bikin. Rastiyê dijmin zanibin û bi wê rengî bibin hêz da ku çi êrîşek li ser me werê em karibin wê êrîşê vegerînin û bi ser kevin. Wekû em bêne ba mamosta Rêber Agir wekû tu çi çi dibêjî bo civaka me Êzidî wekû em dikarin bêjin tê çi ji gotinê ji wan re dibêjî kerem ke eger. Ji xwe em jî bi navê Gilî Rojava bi navê hunermendên Rojava em cejna Çarşema Sor dîsa em li hemû gelê xwe pîroz dikin û bi taybet bi taybet bi malbatê şehîd û şorişgera em pîroz dikin. Ji xwe bi saya wan em niha li vê de rûniştînin. Bi saya wan niha em liv û tevgerê dikin. Dîsa em bejna xwe li ber hemû malbatên şehîda û şehîda em de dawînin. Ji xwe cara dua jî têm Şengalê rastî. Di 2017 dîsa em hatibûn. Wela em dixwazin tim em werin yanî. Em dixwazin ew sînor bêhlanî em her werin yanî. Yani welatê me ye. Em bên av gelê xwe jiyan bikin. Spasiyayî ji bo endamê Navenda Çand û Hunerê ya Xanê Sorê ji hevala re spasiya wan dikin, serkeftinê dixwazim ji bo keda wan, karê wan. Spasiya çi kedê ku çi kesê ku pêşwaziya me kirin. Spasiya xebatkarê yê Radya a Êzîdxanê dikin. Spasiya hemû niha kesê ku li ser teknîkê pişt kamêran spasiya wan dikin. Dîsa em cejna wan pîroz dikin û dawî de em dibêjin banga min ji hemû gelê Êzîd Çiyayê Şengalê wek heval Sîpan ku ji xwe got em bibin yek. Em civakê dîsa ava bikin. Îdî civak ava dibe, pirbûn xurtbûnê çêdike û em hêvînê destê xwe têxin destê hevdû de û em vî çiyayê pîroz, vî welatê pîroz, vê axa pîroz em biparêzin yanî. Yanî bawer bik çi Efrîn be, çi Serêkaniyê be, çi Bakur be, çi Şengal be, çi Başûr be, eynî êşa me yek rastî yanî. Yanî êşa me ye. Êca kesê ku li wê li wê bajarê, li wê mentiqa, li wê ciyê ku jiyan dike, dibê ew biparêzin yanî. Dibê parastina wê hebe. Ê parastin kî dibê parêzin? Kesê ku di wê de jiyan dike. Em dawî dikarin vî tiştî bêjin. Dîsa silav û rêz ji bo hemû malbatên şehîd û şorişgera û azadî ji Rêber Apo re. Belê guhdarên hêja Delal wek hûn gihane dawiya bernama xwe, bernama Hunera Êzidxanê. Em vê xelekê bi re bûn. Mêvanê min î pir hêja û Delal. Mêvanê min Sîpan Xelat mêvanê min bû û ku em karin bêjin sersazê hunermendekî pir hêja Dilal em karin bêjin Rêber Agir hûn ser sira û ser çave hatine em gelek kêfxweş bûn îro hûn bûne mêvanê bernama Hunera Êzidxanê. Eger em stranekê ji we bixwazin û em bernameya xwe bi dawî bikin. Em stranekê niha bêjin. Diyariyê ji bo gelê me yê Rojava jî. Ji ber ku em ji wir jî hatine em ji bo wan jî. Bo Rojava û bi rastî xelkê Rojava em karin bêjin roja fermanê de em karin bêjin yanî tiştekî min bi xwe dît, min bi çavê xwe dît wekû dema ez çûm Rojava dema ku fermanê ez em çûyîn Yanî tiştekî em karin bêjin ê herî meztir ji miletê me Êzidî derkirin. Silav û rêz bo her kesekî Rojava û em silavê xwe em destê wan bigivêjin. Her sax bi kerem bin. Li rojavayê welat rojek nû li me hilat Li rojavayê welat rojek nû li me hilat Çerxa şoreşê gera bi xwîna gelek şehîdan Çerxa şoreşê gera bi xwîna gelek şehîdan Bijî bijî her bijî şerê me ji bo azadî Bijî bijî her bijî şerê me ji bo azadî. Ger dunya ji xira bibe deşte bernadin welat Ger dunya ji xira bibe deşte bernadin welat Em şervan in em şehîd in canê me ji bo te xelat Em şervan in em şehîd in canê me ji bo te xelat Bêhna axa te şêrîn e ez dixwim bi av û nan Bêhna axa te şêrîn e ez dixwim bi av û nan. Li Kobanê û Efrînê, li Qamişlo û Dêrikê, li Kobanê û Efrînê, li Qamişlo û Dêrikê, deng vedana tivingê neyaran dihejînê, deng vedana tivingê neyaran dihejînê. Îro cenga gela ye bû hara rojava ye, îro cenga gela ye bû hara rojava ye. Li rojavayê welat rojek nû li me hilat Li rojavayê welat rojek nû li me hilat Çerxa şoreşê gera bi xwîna gelek şehîdan Çerxa şoreşê gera bi xwîna gelek şehîdan Bijî bijî her bijî şerê me ji bo azadî Bijî bijî her bijî şerê me ji bo azadî Şerê me ji bo azadî, şerê me ji bo azadî.